Hêzên Sûriyê Demokrat HSD ku piraniya wan çekdarên Kurd in û piştgiriya Amerîka werdigirin, îro Yekşemê gotin wan pêşxistin bi dest xistin li bajarê Minbicê ji aliyê başûrê rojhilat ve piştî kontrolkirina enbarên genim li dergehê bajêr. Lê ji ber çandina bombeyan û hebûna xendekan, derbasbûna wan bo hundirê bajêr hinekî bi direngî dikeve. Barih teherrerna el-metahin weddewar. Duh şemiyê me embarên genim rizgar kirin, lê pirsgireka me ew e ku çekdarên DAIŞ xendek kolane, ji embarên genim heta navenda bajar. Wan bombe bi avayekî berfireh çandîne ku tu nikarî bidî ber çavan. Şervan dibêjin li gel asîbûna rewşê ew dê derbasî qonaxa şerê kolanan bin û viyana wan a şer ji bo vê yekê di asteke bilind de ye. Em derbasî şerê kolanan dibin û bi hîviya Xwedê dê Minbic nêzîk dikeve destê me. Moralê me bilind in, her çend ez û hevalên xwe bi rojî ne, em rojê 18 dimijimêran rojiyê digirîn û em bi şev û roj di eniya şerî de ne. Nobedariyê dikein û ji bo şer amade ne. Tê zanîn bajarê Minbicê yek ji bajarên sereke ye ku di bin destê DAIŞ de ne. Ew cihê tenê ye di navbera sînorê Tirkiyê ji aliyê bakur ve û paytexta xîlafeta wan Raqqa ji aliyê başûrê rojhilat ve. Eger Minbic ji dest DAIŞ biçe ew dê bibe mezintirîn têkçûn ji bo wan ji dema têkçûna wan li Girê Spî di tîrmeha sala borî de. Hêjayî gotinê Amerîka bi hêzeke taybet ji 300 kesî li gel Hesedê ye. Koşka Spî dibêje ew rawêjkar in. Hêzên Fransa yên taybet ew jî di vî şerî de beşdar in. Salih Demîcer, Dengê Amerîka.